We îro berê xwe daye taxa miftî, projeyên we hene, kar û xebatê we li wê derê hene. Tu dikare ji me re bêje ew kar çi ye? Cem me wek ev li taxa miftî şari'ek heye li cem me wek sûq tîcarî ye, merkezek tîcarî ye di di hundirê vê taxê de. Ew yanî ciyê wê gelekî giring e ji ji xelkê Hesekê re wek Ji xelkê me yê aliyê Bakur, Hesekê û Rojhilat yanî li dewra wê gelekî giring e ji ji milet re yanî. Ew projeyê me li ew kevirê baziltî ê reş in û resîf û enterlok ê milewen in. Di vê derê de me wek şaredarî dîrasak fenî çêkir ji bona wek xweşikbûnê bide vê vê taxê, vê şari'ê wek bi îtîbar sûqek tîcarî ye. Ew li cem me kevirê baziltî kemiya wê 5040 mitr murebbe ye û li cem me redîf, redîfê enterlok milewen kemiyayê 1105 mitro tûlî, dirêjbûn. Û li cem me kevirê bilatê enterlok milewen 3024 mitr murebbe e. Dirêjbûna vê şari'ê a di şari'a vê sûkê de 504 mitr tûlî ye, dirêjbûn yanî. Li cem me pehmbûna wê 10 mitro vala ji kevirê baziltî rê û 6 mitro resîf û redîf ji her du ji her du mila, ji her du aliya, ji yanî ji her du canibê şari'ê de yanî min cewanib min canibên yanî. Teklîfa vî projeyê me teqdîrîyen dor 130,000 dolar e. Belê birêz Fadil, yanî ev proje wê çiqat dom bike? Di kar û xebat de wê dor wê dor du heyva wê bixwe. Ew sê heyv jêr iyar wê di du heyva de xelas bi, du heyva de wê xelas be. Yanî du heyva dirêj nake, du meha de wê xelas be înşallah.